Ji xwe ev kabîna Kazimî hata teşkîl kirin ev berî çend roja. Em baxwer dikin hinek canibit îcabî hebin. Qirarek do dan baş yanî ew ratibê teqaeda sekinan bûn dan. Ewî digeriyê yanî nav milet nizanim karibê belkî daxwaziyên milet bi cih bînê. Wekû hûn zanin fetreke mezin Hikûmeta Ebdulmehdî ya sekinî bû, Adil Ebdulmehdî û nikarîbû çareser bika. Ji heyva Teşrînê 2019 û heta niha jî alim derketiye ser cada û tedahira û kar an sekinandin. Bi seda hatine kuştin jî û bi hezara birîndar hebûn ema çareser nebû. Talî hikûmet û wekû teawuniya Umam Muttehîda û geştina helekê teşkîla hikûmeta Kazimî. Kazimî gele we'd dayna û we'dê berî jî wekû ratibê teqaeda şerîa hera zeîf yanî gele xidma dewletê kiribûn, gele jî xizmeta çêl salî û 35 sala kiribûn teqaed bûn, ratibê wan hatibû sekinandin. Ev demekê Kazimî ev kir. Ev xitweke îcabî bû ratibê wan de ye. Ema mişkila Iraqê ne ev e. Mişkila Iraqê gelek mezin e. Em ê ên wekû miletê di weke me Êzidiya û Mesîhiya wê dî heqê me yê winda ye ev çend sal e. Rast e me pîrozbaya wa vê hikûmetê kir û em daxwaziyên me jî heyne ji vê hikûmetê. Em yanî daxwaz dikin ew ê di me jî bi cih bên. Ji ber wekû heq û hiqûq em muwatinê vê Iraqê ne. Şingal û deverê dê Êzidiya hemû jî perçeyek ne ji Iraqê. Ev hikûmeta Iraqê û dewleta Iraqê dewleteke dewlemend e. Hemû neft e û meadin e û karê ziraî û sinaî û her kar tî de heye. Ema mixabin ê bi kar tînin nagine xizmeta milet. Ji wêkê milet jî berberî wan derdikeve û milet îro jî Piştî teşkîla Kazimî dîsa milet derketiya. Yanî milet behor nake nihu daxwazîn milet bi cîh bên. Em ji vê tirsin yanî ew weke Iraqê çêbê pirsgirêk mezin çêbibin. Heke daxwazî milet bi cîh nehatin ji xwe belkî herbeke ehlî derkeve. Nêve milet û milet, nêve siyaset û siyaset. Em tirsa me ev e. Yanî em yanî dengê xwe digihîne hikûmeta Iraqê wekû wekû hikûmet temsîliya hemû miletê Iraqê bike. Ne hema a miletekî. Û ev hikûmet jî newekî teqsîmê û muhasetî de heye. Yanî tewzî kirin wizarêt Şîa, wizarêt Sinna, wizarêt Kurda. Yanî ev yek ji mişkîla ye. Yani nego ev dîsa be pirsgirêk navbera dewletê û bijin û milet. Yani navbera hikûmetê û milet. Ji ber ne ku ev daxwaziyên miletê bi cih neynin. Ema Kazimî dibîjê we'd dayna heta çi heddî wê karibê van we'da bes sera hel ev hikûmeta bûyî re wê em teawun bê em misaed bê van kara bine sera di gor daxwaziyên milet îme na. Yani naxwaye ta nuha. Firqa nêvbera hikûmeta Kazimî em karin bijin û Adil Ebdulmehdî. Adil Ebdulmehdî 100% di bin bandora kutleyê siyasî de bû. Ji ber ew bi wuûda bû ba serokwezîr. Mesela wuûd ji kudlê Sinî re dabûnê, Şîî re dabûnê, Kurdan re dabûn. Hema karê wan, siyaseta wan bi kar bînê miqabil serokwezîr bê. Ji ber wî tiştî milet jî ew bû. Milet tehemil nekir û milet derketa şer'a û darî çavê dinê hemûkê. Sedî milet hate kuştin û birîndar bûn û her ce'dayne û tiştek çareser nebûye. Hema tenê carna bi ziman wê bîjin ema çareser nebûye. Fe ev hikûmet jî me pîrozbayê kir ji ber dewleta Iraqê, hikûmeta Iraqê deyndarê me ye. Deyndarê me Êzdiyayê xaseten. Deyndarê xelkê Şingal hemû kê. Deyndarê Şingal e. Yanî Şingal ev şeş sala piştî fermanê em li fermaneke derbas bûn. Îro belkî ji roja berî zehmetir e. Çi ewî me bi kar nehatiye. Heta niha komkujiyên me ji dervey ne, li ber serma zivistanê û germa havînê ne û îhtiram ev wekû hiqûqên însan, kerameta însan naparêzin. Yanî ev malbatên me, em, em, em gelek ew in yanî manewiyatên me nîn noxtên bînin însanên me ev şeş sal e şehîd ketiye li ber satira ser destê DAIŞ. Heta niha vê dewletê nikarîbû bê hestiyên me gor bike. Yanî ev mişkileke here mezin e. Rast e me pîrozbaya hikûmetê kiriye. Ji ber em em perçeke ji Iraqê ne. Ji ber me da em karibin daxwaziya jî bikin, da em karibin yanî ewekê bidin. Fa. Daxwaziyên me niho ev hikûmet bibe berseva milet. Bibe bersiv. Yanî a daxwaziyên milet van pirsgirêka karibê çareseriyeke wê bîne. Fakat çareserî çê nebû bi esra weqit em bawer dikin mişkilên mezin derkevin. Ji xwe ev hikûmeta Kazimî hesbî îtîfaqa ew ê milet û wan hikûmeteke muweqet bê, întîqalî bê. Yanî karibê întîxaba çêke. Karibê temsîliyeke durist ji milet re derînê, ji hemû miletê Iraqê re karibê temsîliyekê derînê. Karibê daxwaziyên milet bi kar bînê. Karibê çawa vî malê Iraqê û û taqat û imkaniyetê Iraqê çawa karibê di xizmeta mujtemeyê Iraqê de bi kar bînê bi şiklekî edaletî û edala îctîmaîye çêbibê. Ji xwe hemû dinya zanê niha bûye tebeqat Iraq. Yanî tebeqeke hakim heye û mehkûm. Tebeqa hakim hemû îmkaniyat ji wan re ne. Hemû malê Iraqê ji wan re ye. Mîzaniya Iraqê di xizmeta wan û zarokê di wan û dû re a wekû mecmûekê herekê zumreke wî heye wekû hizba wî kutla wî heme di xizmeta wan de ye. Em karin bijîn nîvê malê Iraqê diçe xaric ji xizmeta wan û ecindatê di wan re û siyaseta xwe bi kar tînin. Ev mal hemû diçe. Ji ber wê kê miletê Iraqê hemû bela bûye. Him karin bîjin 4-5 milyonê ji miletê Iraqê ji derve ye. Hemû koçber bûye. Hemû dewleta yanî mesîrê wan ney xweya ye. Tiştekî ji xwe nizanê. Wekû niha em bên mîsal Êzidî. Xelkê Şingal. Yanî nîvê xelkê Şingal niha di Başûr heta niha. Bin wan xêma de ya eva 4-5 sala vê dewletê, vê hikûmetê a Bexdayê jî û a iqlîm jî. A herêmê jî helek nekirin, çalaseriyek nekirin, ew însan xelas nekirin ji wan çadirka. Ji wan yanî dîm xitûra sermaya zivistanê û germa havînê û bê meîşet, bê ew, bê yanî zarokê di wan hinekê halişkestî ne, dilişkestî ne. Xwe nêrin wan çadirka de ka milkê wan, ka malê wan, ew jî di alemê û qesr û qusûrê di alemê nêrin, bênema ew çadirka de ne. Vê hikûmetê helek nekir. Fe miletê me jî yanî em karin bêjin cizek ji helê milet e. Milet jî bê milet hinek xwe xweyî derkevê. Li meşakilê xwe xweyî derkevê. Li pirsgirêkê xwe ew bi hawlînê hel bike. Ew çareseriyekê bibînê. Milet jî him cizeke ji vê ew ê û dewlet jî wekû hikûmet ve 17 sala ew kiş me re negirîne. Deyndarê vî milet ya. Gelek karîthe û û ew serê vî miletî hatin. Sebeb siyaseta xelet, rêveberiya xelet a dewletê bû. Nikarîbû wan însana ê karibin mileta bi rêve bin, mileta biparêzin. Yanî ji aliyê him berxwedaniyê û hîmayê we ew pirsgirêka here mezin e. Yanî him tirsekê deyne. Mesela DAIŞ çend dera serê xwe rakiriye. û hinek yanî ew ew jî yanî ne yanî serkeftin wan jî hebûne derna. Yanî karîbûn artêşa Iraqê û heşt wan bikujin û xelas jî bibin. Fe ev mişkileke mezin e. Yanî ke dewlet rûneniyê yanî him alî emnî him aliyê civakê. Her du jî mişkileyê ne. Ela min îşaret pî da yanî we em wekû Rêveberiya Xweseriya Şingal Yanî daxwaziyên me ji ji miletê me ne berî. Hema miletê me bê da em karibin em bibine bersiv ji siyaseta Iraqê re. Hema miletê me neyê em perçe bin ew jî mişkileke here mezin e. Kes daxwaziyên me bi cîh nayînê em li belabûyî bin. Em li perçekirî bin. Em niha bi rastî em miletê me bûye perçe. Ema tiştê heyî, îrada heyî Şingal e. Yanî îrada însan nîne ne ser erdê wî bê. Kerameta wî, dewrê wî, her tiştî milet winda dibê koçberiyê û li devrê dî ê cida. Ema însan karê biryara xwe bide ser erdê xwe. Însan karê bê bibe bersiv ji dijmin re ser erdê xwe. Însan karê telba deynê xwe bike, telba daxwaziyê xwe bike ser erdê xwe bi îradeke qewî, bi êketiyekê bi hev re ne şexsek. Yanî ev nîzamê niho mesela qedefe îstimal dike ya Iraq bijin filan mesûlê filan derê ya. Ne rast e. Hema milet milet tiştê herî qewî ya. Milet karê yanî kom bibe û ew bibe biryara xwe bida, karibê bersiva a miqabilî xwe bida. Em bi xwe wextê em pîrozbaya hikûmetê dikin. Bi mana em îtirafê bî dikin. Bes bi şert miqabil ew jî îtirafê bi îrada vî miletî bike. Ew jî li ber çav re derbas ke. Muanatê vî miletî a bi serê vî miletî hatî. Hema ew bil miqabil îhtirafê bi îrada vî miletî neka, vî miletî nebînê, em jî yanî redekî me dî heye. Belkî xeyaratên me dî hebin. Yanî ne hema wisa rehet rehet em ê dewletê qebûl kin ew me qebûl neke, na. Nameşê weka yanî ew diktatoriya berê çû. Yanî bila zanibin. Yanî destûrê Iraqê pê îşaret da. Niho ev hikûmeteke federalî ya. Hikûmeta menatiqî ya her menteqe karibê biryara xwe bide. Her menteqe karibê yanî îrada xwe xwe bike ka daxwazî wî çî ne, pirsgirêkê wî çî ne, hel çi ya. Yanî ev hikûmet wextê qebûl bike em ser tawlê rûnîn bi hev re em ê gihina helekê, em ê gihina yanî em karibin çareser bikin. Mişkilê di va 20 sala ê berê jî bi 100 salî jî pirsgirêkê me hene. Ema tiştê çûyî kevin bila biba ders û ibra ji me jî re ji van însanên ho dewletê jî rûniştî. Ema ev piştî siqûta nîzamê Sedam heta niho me tişte nedîtiya. Li ba van vê hikûmetê vî nîzamê me nû rexem em dibîjin em daxwaz dikin ema daxwaziyê me bi cîh nayên. Sebebek ji vê milet e. Milet jî ne bi hev re ye. Milet bayek rûniyê û biryara xwe bide wê qewî bê. Miqabilî wî mecbûr e. Mecbûr dibê em karin dijmin him mecbûr bikin wekû DAIŞ û mecamî ewî em karibin heyfêt xwe hilînin û dewlet jî em karin bibine bersev ji ewê di xwe re, ji daxwaziyê di xwe re, ji ji ewê dewletê jî re. Ka dewletê çi ji me divê? Ji xwe me kiriya. Me berxwedaniya vî erdî kiriya. Me ev milet parast. Bi cihûdê xwe yê zatî em wekû îdara zatî, wekû xweseriya Şingal. Yanî heta niha çi îmkaniyat me ji dewletê wernegirtîne di wê ewê, wê astê. Niha em karibin milet bi van îmkaniyê dewletê, vê misaedatê dewletê em karibin milet biparêzin, na, ne di wê mistewaya. Em em bijne miletê xwe cara berî, werin teleba heqê xwe bikin, werin daxwaziyê xwe Deynin di hev re ka mişkilên mezin çî ne. Dû re yanî hinek tişt heye gelekê em bijin ereb bijin besît e. Yanî kiçîk e em pîve çelebên û sal sal bijin filan tişt filan tişt na. Em karibin xwe xelas bûnê van fermana, em karibin yanî xwe qebûl bikin li mujtemeyê duwelî. Em karibin xwe qebûl bikin miletê di Iraqê. Heta niha jî miletê Iraqê wek bi çavekî kêm li me nêrê. Fe em bilakis ji hemû mileta bîtir me berxwedaniya Iraqê kiriye. Yanî me Iraq ava kiriye. Em wekû miletê Êzidî em miletê herî kevn in Iraqê de. Me Iraq ava kiriye. Ew ji dirûbera ve hatîne. Hicra me hicra tarîx dîroka Iraqê heye. Em niha nimetên me dikin hûn çiyek kin, hûn wisan in, hûn miletek na. Bilakis em ne eqeliyat in. Em mikewnekî Iraqê esîl in. Me Iraq ava kiriye. Em ê di her Berê yên di Iraqê de me jiyan kiriye, me jiyan meşandiye, me ev Iraq ava kiriye. Ema pirsgirêk ev me jî de ye. Em xwe berê serrast kin, em miletê xwe kom kin, em miletê xwe yanî zane bikin. Nezaniya me gelek cara em dikevine şaşiya de. Hema miletê me jî yanî mixabin her parçeyek wê teîda Siyasetekê ka, tîcahekê ka, şexsekî ka, belkî miqabil tiştekî herî herî besît. Yanî miletê me hinek yanî daxwazî hineka timpîleka ya mesela meaşeka ê ne ev e. Ev ne ev ne pirsgirêka me ye. Pirsgirêka me em karibin rehet û bi keramet erdê xwe bieyşin. Weke her milet û dewrê me hebê û kes nimetekê li me nake. Bilakis. Yanî em karin nimetê li wan bikin. Em karin ew hemû deyndarê li me ne. Me ji hemû mileta re kiriye wan ji me re nekiriye. Yanî em êzdî li Besra şehîd bû ketîne û li hidûdê Îran şehîd ketîne û li hidûdê Siûdiyê şehîd ketîne û li Kurdistan çend sala ew şoreşê li Kurdistan hemûyê pîşengê li wan êzdî bûn. Yanî êzdiyayê her berî şehîd ketîn û û ket dayîn û koçber bûyîn û bi dera de çûyîn. Ema îro Hikûmeta Kurdistan bi çavekî min me binêrê ya hikûmeta Bexdayê bi çavekî min me binêrê wela naya qebûlkirin. Me heqê xwe divê wekû miletekî Iraqê derece yek û em jî kar dikin vê Iraqê de û em însanê her wekû gotî xwedan soz welatparêz em in Iraqê de. Bil miqabil me heqê xwe divê. Em karin wisa bîjin.